Wezareta Perwerdeya Hikûmeta Demkî ya Opozisyona Sûriyê ku li bajarê Entabê cî digire, dibêje ku 180 zanîngehên li Tirkiyê rê li ber xwendevanên Sûriyê vekiriye û ew di rêya Rûdawê re ban dike ku xwendevanên Rojavayê Kurdistanê ku li Başûrê Kurdistanê dimînin navê xwe tomar bikin û tevlî xwendinê bibin. Em dibîzin û gelek tilab li wir hene xwe nesecilan em ecêb mayî dibînin gelek tilab yanî ji derve hatin ji Siûdiyê hatin ji Urdun hatin ji Libnan hat giş hatin 40 tilabê Kurdistanê nehatin em fêm nakin. Bi îtîbaro me ji wan dişand û elam jî heyî li cem me me gelkî şand wê de nobera bên kerem bikin. Fe nehatine ew dibêjin hayê me jê tune ew me'lumetê wan nekirî bi eqlê me me'lumet kir û me'lumetê wan jî kir yebdû tiştekî xêr nîzamî heyî tebîî heyî fe ev dewra we dimîne înşallah hûn ê fêmkirin bidin van tilaba. Li Rojavayê Kurdistanê piraniya xwendevanan li zanîngehên Şamê û Helebê dixwendin û piştî krîza Sûriyê piraniya xwendevanan ji xwendina xwe qut bûn. Wek komîtên serbixwe hene yan rêkxistinên bi şeklekî bi dewleta girêdayî ne, munezemat hene wek Munezema Spark. Bi rastî dema dawî hinek peywendî li gel wa kiriye û projeyek pir giring heye. Ez karim ji te re vê bêjim xwe dane ber vekirina zankoyekê li Qamişlo. Ez li ser wê dirawestim anaka û înşallah em karibin. Li Başûrê Kurdistanê bêtir ji 14,000 xwendevanan hene û piraniya wan ji xwendina xwe di zanîngehan de qut bûne. Li gorî Wezareta Perwerde ya Hikûmeta Demkî ya Opozisyona Sûrî, 140,000 xwendevanên Sûriyê ji zankoyê xwe qut bûne û ew dibêjin wê derfetê ji 8000 xwendevan re vekin da ku xwendina xwe berdewam bikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Eyntab.